Hedle Hesen Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk ya Kantona Feratê. Berî her tiştî rojbûna Rêber Apo em li we pîroz dikin û hemû kesê ku hîro li me tameşe dike em li hemûyan pîroz dikin. Ji ber ku rojbûna Rêber Apo em dikanin bêjin yanî ne rojbûneke wek rojbûna her kesî ye bi taybet jî ji bo jinan. Û jinê Kurd bi taybet Rêber Apo dema ku me ew ya nas kir an ku me fikr û felsefeya Rêber Apo nas kir zaten ew ya jî wateyeke herî girîng bû, wateyekî herî mezin bû ji bo hemî jinan taybet jî ji bo jinên Kurd. Ji ber ku jinên Kurd tenê di mala xwe de bûn, ji bo zarokê xwe bûn, ji bo mala xwe bûn, ji bo karî mal bûn. Lê piştî ku fikr û felsefaya Rêber Apo hate naskirin û azadiya jinê pê da naskirin, jin derbasî qonaxeke nî bû. Ew ya jî ku jine êdî gihîşte wê astî ku jin tenê ne ji bo mal e û jin tenê ne ji bo zarokan e. Em dibînine roja me hîro jî ku çawa pêşketin di halî jinê de çêbû dema ku Rêber Apo xwend û dema ku Rêber Apo azadiya wê pê da naskirin. Yanî jina taybet jî em bên jina Kurd ku bi YPC hat naskirin di şerê Kobanê de li hember DAIŞ sekinî. Her wiha di yanî di her cihî de jinê cî xwe girt. Çi di alî siyasî de dibe, çi di alî diplomasî de dibe, çi di alî eskerî de dibe, li ser astê jiyanê dibe. Di her derê de jina Kurd cî xwe girt û di her derê de jî hat naskirin. Me got jî bi taybet jina YPC a ku li hember DAIŞ sekinî û DAIŞ têk bir di şerê Kobanê de. Dema ku merî dibê Nîsan tam çarî Nîsanê tê bîra meran, çarî çaran rojbûna Rêber Apo tê bîra meran. Lê salê hî sal em dê wê saleke hinekî taybet be ye ji ber ku nameya Rêber Apo a ku ji me re hatî bi coş û bi heyecan me ew Nameya hemêz kir. Roja çarî Nîsanê di hî sal de di sala 2025 de em fîzîkî Rêber Apo bi hevdu re roja wî pîroz bikine û em bi hîvî wê rojê ne ku Rêber Apo di nêv me de bê ku em wê rojê bi hevdu re pîroz bik. Zaten her sal şahî ê roja çarî Nîsanê li gundê Elpelûrê çêdibe, mala ku Rêber Apo derbasî bûyî, demê ku tu berî xwe didî wê derê yanî tu zanî ew hêviya te hane mezin te ji wê derê girtiye. Ew asta hane ku tu niha gihîştîkî te ji wê derê girtiye. Ew azadiya xwe ku te nas kirî te ji wê derê girtiye. Demê ku tu darî çavî te li wê malê dikeve Tu dibê ew qasa zor û zehmetî li ser me hebû, lê ew şexsê hanî ku derbasî vê malê bûyî, ew zor û zehmetiya li ser me rakir û hîro jî em roja wî pîroz dikine û em hîn hêvê me ê zêdetir hene ku hîn zêdetir rêxistina xwe em xort bikin û her jineke ku heta niha hîn di mal de mayî azadiya xwe nas nekirî, em azadiya wê jinê pê bidin naskirin û wê jinê ji zor û zehmetiyê derxînin. Fatmê Xerî li Veberiya Hîlala Zêrîn ya Kantona Kobanê di sêrî de ji xwe em dikarin bêjin meha Adarê yanî li du me ma, meha hana girîng lê em anî em bêjin cudakirinê wê jî çarê Nîsanê ye. Çarê Nîsanê jî rojbûna rêberê mirovahiyê ye, rojbûna rêberê jina hane ku ku tinebû. Îro li dinyayê hate naskirin, em dikarin bêjin çarê Nîsanê em li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo pîroz dikin, tevahî şervanên hane di qada medyayê em li wan pîroz dikin, tevahî gelên hane dilê xwe ji vê şoreşê lê dixin ku îro radibine li meşane slogana wan dibê em Rêber Apo ji bo xwe dixwazin, em Rêber Apo li wan pîroz dikin. Wek jinekê em dikarin bibêjin çarê Nîsanê ji bo me wek jin girîngiya xwe pir û pir e. Ji ber ku yanî derfet û û zanebûn û hebûna me hane ku di wê rojê de hate naskirin, çirûska hane di dinyayê de hate zelalkirin, çarê Nîsanê bû ku Rêberê me hate dinyayê ku ji bo heqê jinê, heqê dinyayê, heqê tevayî pêkhateyên ba di gerdûnê de hatî jiyankirin, heqê wan giyan didê kê em dibê Rêber Apo ye, çarê Nîsanê ji bo me wa pir girîng e. Lê emanî wek jinekê ez bi xwe carna ez di xeyalê xwe de difikirim yanî ku heger me me Serok Apo nediye, Rastî em fikir û felsefê wî dixwînin, em kîtabê wî dixwînin lê ne ne tê wê manê ka me şexsê wî diye. Rast e me dengê wî guhdarî kiriye lê me hema zindî ew nediye lê ema me bidiya kê çawa bibiya. Yanî bawer kin dema mesajê wî ji me re hat yanî em ji kêfxweşbûna re em li deng guhdarî nakin. Ji ber em zanin mesajek ji bo Rêber Apo hatî lê emanî em dikarin bibêjin gava yekemîn hana ku derbasî Rojava bû. Kobanê şanslî ye ku derbasî qada Kobanê bû. Yanî em bi hêvî ne jî wê bibe jî ku Rêber Apo di zîndanê derkeve wê dîsa derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyê bê wê yekemî jî derbas e bajarê Kobanê hanî ku dilê xwe ji Rêber Apo re vekir û rastî biçûk bû ku Rêber Apo bi dilê wê bi keda wê mezin kir wê dîsa Rêber Apo tevlî bi wê derbasî bibe wê em wê bi fikr û felsefa wî hane ku ku dinyayê dixwest ku tune bike me dûre wê fikr û felsefê qînê em ê wî zîndî di nêv xwe de bibînin û em ê Rêber Apo di nêv xwe de hemêz kin û bi bi çarê Nîsanê sala dinê jî wê Rêber Apo di nêv me de bê. Yanî em baweriya me heye hîsal dema mesaj me re hat yanî em di wê di wê coşê de ne di wê kêfxweşiyê de ne em ê Serok Apo fîzîkî di nêv xwe de bibînin.